Li deşta Mosil û li qeza Şêxan wekû hemî deverên Herêma Kurdistanê rê û resmên helkirina agirê Newrozê dest pê kir. Cejna Sirûşt a Kurdistanê ye. Cejna Zumbula Berxwedanê ye. Hêza ronahî dijî hêza dagîrker û tariyê û serkeftina gelê miletî ye. Wa Vekolîn dîrokî diyar dikin ku reheke ayînî û dînî jî hebûye ya kulturê dêrînê gelê Kurdistanê. Ez wek Kurdekî Êzidî bi şanazî ve pişikdarî ahengê Cejna Newrozê dikim. Evrûke wekî kiçeka Kurd li bajêrê Şêxanê amade bûyne li sergirê Şêxanê Şemsî beşdariya hemî tex û cînê cemawerî û hemî pêkhatêt ayînî li devera Şêxan ji birayêt min êt Aşûrî, xişk û birayêt min êt Êzdî yê di Bisirman ku bajêrê pêkvejiyanê ye, Îraqa biçîk e li ser mistewayê Îraqê pêkvejiyan heye, rêzgirtin heye çi ferq û cudayî beyna çi tex û çînê cemawerî li vî bajêrî de nîne, lewma nekê me pêk ve beşdarî kir bo helkirina agirê Newrozê. Em evro li vêrê hazir bîn da agirê Newrozê helkeyn, ez jî wek hawlatekê Mesîhî Kurdistanî. Pêtivî ye em çi cara em Kurdistana xwe ji bîr nekeyn, hemî sala em vêrê amade dibîn, hemî tax û çîn bê cewazî em vêrê tên agirê agirê Newrozê hildikeyn ser sala Kurdî sax dikeyn. Li tevaya deverên Herêma Kurdistanê helkirina agirê cejna Newrozê dest pê kir. Belê li deşta Mosil û li qeza Şêxan rêwresmên helkirina agirê cejna Newrozê dê cêwaztir bîtin ji hemî deverên dî. Ji ber ku dê Mesîhî û Êzdî û Kurd û Ereb beşdariyê di helkirina agirê cejna Newrozê de ken. Kawa Omer Dengê Emrîka, Qeza Şêxan, Deşta Mosil.